Dem stûdyo endamê Komîteya Têkiliyên Derve ya ENKS'ê, Encûmena Niştimanî ya Kurdên Sûriyê Îbrahîm Biro mîvanê min e. Kak Îbrahîm bi xêr hatî. Efrîn hîn jî îstîqrareke cidî tê de tune, her roj mayîn diteqin. Hin talankirin heye, dizîn heye, hîn jî hene ew tiştana. Meselen we weke Encûmena Kurdî we ti planek danî pêşiya xwe ji bo Efrînê? Mesela xelk meraq dike, dipirse, dibêjin PYD derket, YPG û YPJ derketin. Ka ENKS'ê dikare çi bike? Kak Dilbixwîn ji xwe yanî Efrîn berî ki Tirkiye têkevê ne deverekî aram bû, ne deverekî demokrat bû, wek hepsekî mezin bû. Hepsekî mezin bû ji miletê Kurdê Efrînê re. Û Efrîn bi xwe di wê demê de gelek guhertinê demografî jî bi xwe tê hatibûn kirin ji ber destê PYD bi xwe jî. Xelkê ji ber wan baz didan û xelkekî biyanî dihat, penaber dibû dihat wê derê. Aniha rewş ne aram e. Piştî ev şerê mezin çêbû, ev ziyanê mezin çêbûn. Ême wek Encumena Niştimanî Kurdî li ser asta navdewletî Yanî dewletên xwedî biryar di vî tiştî de me bi berfirehî yanî li Emerîka jî li Brîtanya jî û li Tirkiya jî me ev meselana baş şopandin û me da xuyakirin ge çi tiştek ziyanek li xelkê Efrînê bibe berpirsiyaya dewleta Tirkiyayê. Îro Tirkiya tê de ne em tê de ne, ne Encumena Niştimanî Kurdî tê de ye. Dewleta Tirkî tê de ye hêzin çekdar yên opozisyonê girêdayî ne bi bêhtir Ne girêdayî opozisyonê ne ew hêzên çekdar. Ew hinek bi îtîlafê girêdayîn hinek ne girêdayîn lê her halî de girêdayî ne bi artêşa Tirkiyê ve. Û ji ber wilo jî yanî em berpirsyariyê dixin histê hikûmeta Tirkiyê de çi dîkomentê digên me, çi întîhakatê çêdibin em dengê xwe him digînin dewleta em him digînin dewleta Tirk. Em jî baş dizanin ke li gunda gelek întîhakat hîn tên kirin, di bajara de gelekî kêm bûne, dizî kêm bûye, fewda kêm bûye, devera ke artêşa Tirk tê de ne hinekî seytare li ser tê kirin. Hûn ê biçin Efrînê Kak Îbrahîm? Aniha ne diyar e, ji ber me wek Encumena Niştimanî Kurdî şirîkatiya leşkerê Tirkî nekirine di derbaskirinê de. Ême em çûnê dixwazin çawa hebe, em dixwazin çûna miletê me hebe. Yanî em wek Encumena Niştimanî Kurdî dibînin şaşitîkê ge em ji xelkê re bêjin ne rind deverê. Ji ber me tirsiyek mezin heyî di guhertina demografî de a wê deverê me berê jî digot û demera devera dema ge rejîm ji xwe hazir dikir derbas bê û aniha jî Em metirsîk me yî mezin heyî ji ber Efrîn taybetmendîk wê yî kurdî heyî. Yanî herêma Efrînê bi hemû gundê xwe kurd bûn. Em ji wê guhertinê gelekî bitirsin. Ji bo wilo jî em zanin jiyana xelkê di qeterê de û hinek zehmetî hene û hinekî meselê aborî hene û meselê emnî hene. Lê her halê de em teşcî dikin ge xelkê wir herin û kar jî bikin. Yanî rê nedin kesekî biyanî Gibê îdara wê deverê bike. Meselen gelek encûmen yanî lîjanê mehelî têne avakirin, encûmen têne avakirin. Kî ne ewana, çi ne, pêwendiyê we van re çiqas e? Na, pêwendiyê me yanî hinek pêwendiyên mehdûd di riya îtîlafê re nûnerê me danûstendin dikirin. Bi wan encûmenê gil Entabê û der çêbûn. Lê ê me em dibînin ku wek yanî Encûmena Niştimanî Kurdî Sibe di kombûnê xwe de yanî van roja sibe dizbe kombûn çê dibin, biryarna bistînin ge teşcîa xelkê Efrînê bikin ge çawa karibin di van encumena de, di van devera de cihê xwe bigirin û cihê xwe bibînin. Yanî ew encûmen Heta niha. Meşrûen gora we meselen aliyên PYD'ê dibêjin tu şer'iyeta wan encûmenan tune ye, bi destê Tirkiyê hatine avakirin. Divê Kurd îtîrafê bi wan encûmenan nekin. Kurd çi bikin? Bi taybetî ew ku li Entabê li Dîlokê hatiye avakirin. Ew ê Kurd çi bikin? Yanî me negotî bere îtîrafê bi van bikin. Waqi'ekê yanî wek PYD ê xwe kir waqi' û li ser xelkê bi quweta sîlah ferz kiriyê. Man îdare PYD li Efrînê bû yan li Cizîrê bû? Ma îdarek şer'î bû. Kî ji me li hundirê welat hiştin? Îro jî yanî me dîfa nekiriye hebûn û nebûna wan hêzê li wir şer'î ya ne şer'î. Bêguman em dibêjin ne şer'î çi kesekî biyanî hebe divê derkeve ji Efrînê. Yanî çi hêzek hebe, çi welatek hebe divê ji hundirê Sûriyê tevdî jî derkeve. Lê ev çareserîk siyasî jî re divê, ne wilo bi gotina me yê. Xelk ne bi muwafeqa me hatine, Tirkiye ne bi muwafeqa, ne raya me stendî derbasî Tirkiye Efrînê bûyê û ne bi raya me ji Efrînê derkeve jî. Ê me wextê em dixwazin miletê me kar bike û di wan encumena de hebe û kefeatê me yê kurdî li wê deverê hebin ji bo xelkekî biyanî nebe xwediyê cî li wê derê. Kek Îbrahîm dixwazim werim ser meseleyeke şexsî girêdayî şexsê te ye. Tu hatî sirgûnkirin yanî tu hatî nefîkirin ji Rojavayê Kurdistanê tu niha li vê derê dimînî ji dema hatiye nefîkirin tu venegerê ne venegerê Rojavayê Kurdistanê. Li dijî te û li dijî serkirdeyê Partiya Yekîtî Her wiha serkirdeyê ENKS'ê Fuad Elî ku doz hate vekirin yanî ne gotina min biborîn lê bi tohmeta xiyanetê dawe li dijî we hatiye vekirin ew mesele çi ye? Kak Dilbixwîn aniha ev Rojavayê Kurdistanê me bes. Berê ev tohmeta han bi mehnaya Efrînê vekirine bes te bi xwe kerem kir yanî berî du sala ez sorgon kirim û berî wêna gelek astengî ji mû malbata mir jî çêkirin. Ew dixwazin Her carê feşelê xwe di histê me xin. Ev mehkema givekirinê mehkeme ji wan re divê. Me tu têkilî nekirinê, me tu xerabûn nekirinê, me tu kuştin nekiriyê. Yanî em em ê aniha li nav miletê xwe de û di pêşerojê de em ê baş balgenamat pêşkêş bikin gi divê ev serkirdayetiyên vê îdarê ê PYD bên mehkemekirin. Çi qeyse îtîfaqat bi Cebhet el-Nesrar kirin. Ji serê Kaniyê hetanî Efrînê bi Cebhet Nesrar kar kirin. Çi qeysî bi ecendeyê nîzamê Sûrî re xelkê Kurd kirin qurbanî. Bi Îranê re, bi Rûsya re, bi Emerîka re wek cunûd teht teleb. Mexabin em em gelekî rêz û îhtîramê ji wan şehîdar digirin lê vê qiyada siyasî, vê qiyada îdarî ticaretek bi xortê Kurda kir û bi xwîna Kurda kir, aniha jî bi rehetî dibêjin wela filan û filan berpirsê kuştina vê xelkê ne. Kak Îbrahîm, mesela ew jî ew jî we tawanbar dikin, tohmetbar dikin ku hûn bi Tirkiyê re kar dikin. Tu tu têkiliyên me tenê tenê em me tu carî rojekê ji înkar nekirî danûstendinê me bi dewleta tevdarê û bi Tirkiyê jî yek ji wan dewleta Danûstendinê me bi Wizareta Xaricî re hebûn. Aniha jî ew bi xwe jî ez dikarim bêm ser wê xalê hêvî dikin gê dewletê cîran re têkiliya çêkin. Me şirîkatîk me bi îtîlafê re şirîkatîk siyasî heye. Em karekî siyasî dikin. Tu hêzê me yê eskerî derbasê Efrînê nebûne. Me gelek gazî kirin û car di li ser vê televîzyonê me gazî ji ehzabê Kurdistanî kirin. Û aniha jî em dibêjin guneh guneh Cizek jê partiyên Kurdistanî radijin wî gunehê xelkê Efrînê gel çepka didan ji karê PYD re gê wê Efrîn Medgoyê bibi wek Cizîrê û wek Şernex û wek Nisêbînê û wa wilo bû. Piştre tên partîke ava dikin, Partiya Misteqbel, Sûriya Misteqbel, pêşerojê tên ew tiştê gi me tê gunehkar dikin, Bi qis û lesiq tên dixin bernamicê xwe de îltîzamê bi siyaseta meclisa kurdî dikin di wê partiyê de. Dibêjin divê baştirîn eleqatê me bi muareza Sûrî re hebe, DAIŞ û Cebhet El Nesra irhabî ne, yê din ne irhabî ne. Dibêjin ê me hin caran em dibêjin hin grûpê dijî irhabî hene. Ew dibêjin tenê DAIŞ û Cebhet El Nesra irhabî ne. Dibêjin divê têkiliyê me bi dewletê cîran re hebin bi taybet Tirkiya. Bi nav dikin. Her wiha jî dibêjin hel li Sûrî tune ji Cinêv pê ve û xiyaneta gi bi me ve dikin û mehkemê gi ji me re ve dikin li ser van kara tenê. Ji ber wilo mehkeme ji xwediyê van tehma re ew bi xwe gerek gunehkar bin, gerek mehkeme ji wan re vebin, ew bên mehkemekirin. Alîkî sêyem tune bi rastî meselen hûn daxuyaniyan didin ew we mehkûm dikin yanî mesele pir tevlîhev e. Aliyekî sêyem tune ku we nêzîkî hev bike. Te hewldan tune ne. Hûn dizanin yanî Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Barzanî gelek kar kir di vê nadê lê aniha tu hêvî tune ne. Tenê dibe ku hin dewlet yanî wek Amerîka karibe zorê li wan bike. Ew mumkîn e? Yanî qet îşaretek ji Amerîka heye ku ew ENKS û PYD nêzîkî hev bikin? Heta niha Amerîkî teban dibêjin, dibêjin divê îdarak fireh li vê deverê çêbibe. Amerîkî ti xisûsiya Kurdî nadêne. Me gelekî bi Amerîkiya re ji bo Rojhilatê Furat Nîqaş kir û danûstendin kirin. Yanî Emerîkî tiştên di difikirin, ne di qediya Kurdî di gelekî difikirin. Lê heta niha tu hêvî tune ge ew xwe biguherin. Yanî ji bo xelkê xwe diguherin. Karin xwe ji bo Reqa bikuherin, karin xwe ji bo Dêrê bikuherin, karin qediya Kurdî bikin qurban ji deverên din re, lê tenê ji bo qediya Kurdî û Kurdistana Sûrî ti firsetê nadin. Gelek spas Îbrahîm Biro endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya ENKSê mîvanê bû. Zor spas kek Îbrahîm. Spas.